Bînerên hêja beriya salekê weke îro hikûmeta demkî ya Sûriyê komkujiyeke geleke mezin li Siwêdayê pêk anî. Her çiqas hikûmetê soz da û got ew ê sûcdaran darzîne, lê heta niha piştî salekê kes nehatiye darzandin berovajî wê. Gelek caran agirbest tê binpêkirin. Heta niha gelek kes çarenûsa wan nediyar e û bi dehan gund vala ne û bi hezaran koçber in. Tîrmeha sala borî li gundewarê Swêdayê di navbera çekdarên Êlan û çekdarên Swêdayê de pevçûn çêbûn. Şer û pevçûn berfireh bû, bi sedan ji xelkên Swêdayê hatin kuştin, birîndar bûn û bi hezaran koçber bûn. Komkujiya 13 Tîrmeha sala 2025 an li pey xwe birînên giran ku derman nabin hişt. Hikûmeta demkî 31 ê Tîrmeha 2025 an ragihand ku têkildarî bûyerên Swêdayê Komîteya Netewî ya Lêpirsînkirina Binpêkirinan ava kiriye. Ji komîteyê xwestiye ku lêkolîn bike û li şahidên bûyerê guhdar bike. Piştî ku heşt meh di ser avakirina komîteyê re derbas bûn, Wezareta Edaletê di Adara 2026 an de ragihand ku komîteyê rapora xwe ya dawî radestî wan kiriye, wan encamên raporê rakirina aliyên edlî. Piştre rayedarên hikûmeta demkî ragihand ku rûniştina yekem a damezrandina berpirsên bûyerên Swêdayê li Dadgeha Leşkerî ya Şamê dest pê kir. Heyanî niha têkildarî nav hejmara berpirsên bûyerên Swêdayê û hûrgiliyên rapora Komîteya Lêpirsînê agahî nehatine belavkirin. Li hemberî vê yekê aliyên olî û hiqûqî û çalakvanên sivîl yên Swêdayê dibêjin, lêpirsîna hikûmeta demkî ya bûyerên Swêdayê ne di asta tê xwestin û wan ev daxwaz kirin. Divê encamê lêpirsînê werin belavkirin, navê hemû berpirsên bûyerên Swêdayê werin eşkerekirin, kesê fermana komkujiyê dane werin dadgehkirin, aqûbeta kesên wenda zelal bibe, girtî werin berdan, koçber vegerin malên xwe. Ji aliyekî dîtir ve Serokê Ruhanî yê Civaka Durziyan, Şêx Hikmet El Hicrî bang li Durziyan kir ku hevgirtina xwe ya civakî xurt bikin û ji bilî hikûmeta Cebel Paşan piştgiriyê bidin avakirina saziyên herêmî yên parêzgehê. Rêveberê navendên koçber lê dimînin û çalakvanê karûbarê giştî Eşref Munzir diyar kir ku derdora 23,000 gund ji gundewarê bakur rojavayê Swêdayê koçber bûne. Derdora 18,000 malbatên koçber li Swêdayê mane. Munzir têkildarî rewşa koçberan got, Niha li parêzgeha Swêdayê 75 navendên koçber lê dimînin hene. Tenê 1200 malbat li wan navendan dimînin, di nava şert û mercên zehmet de malbatên koçber zêdetirî xwe mal kirê kirine yan jî li gel mirovên xwe dimînin.